Dibe ku dibe ku êdî venegerim. Ger ji te re bêjim çima ew ê pir dirêj bibe. Tu yê bêzar bibî, biêşî, biqeherî. Ez dizanim tu ji çîrokên dirêj hez nakî. Çêtir ew e, çêtir ew e bi kurtasî ji te re bibêjim. Bê ka, bê ka çi di hişê min de derbas dibe. Dibe ku êdî em di heman kêliyê de li heman jîngehê nebin. Ne ji ber ku ez ji te hez nakim yan tu ji min hez nakî. Tu dizanî çiqas ji te hez dikim û ez dizanim tu çiqas dildarê min î. Di şevên weha hîcran û qereqoçanî de dema tava heyvê dinêrim şewqa te dide rû çavên min. Dema ez li çavên te difikirim gotin dibin benîş li ser devên min. Nikarim ya dil ji te re bibêjim. Tu dizanî, tu dizanî ez ji te pir hez dikim. Tenê ne ji te, ji çavên te, ji porê te, ji destên te, ji hestên te û ji dilê te. Wekî xiyaleke ji stêrkek bixurice hez dikim. Lê êdî nikarim vegerim. Rê li pêşiya min bûye Çewlîg. Rê li pêşiya min bûye rêya Urartuyan. Hesp tê de nabezin, karwan tê de naçin, siwar tê de stran neqil nakin. Êdî nikarim vegerim evîna min. Çima tu çû û êdî nema tu werî? Ger tu bihata em ê bibûna mêvanê periyan, em ê bibûna mêvanê hêstirên çavên xwe. Bajarê ku Bajarê ku bi hêstirên çavên me hatiye avdan ji bilî evîndaran kes nikare hespê xwe lê bibezîne. Dibe ku ez siwarê hespê dewrêşan bibim û biçim. Lê pişt re tu werî. Tu werî û strana me bistrî. Tu bibêjî, Binya malan dara biyê, lê lê bejnê, lê lê bejnê, Binya malan dara biyê, dev û diran şekirê Şamê. Niha ez li kaniya Yado mêvanê heyva nîvçe, tu li Xorxolê mêvanê Xeyrî. Em nêzîk in lê ev dûrî çima? Dibe ku, dibe ku tu min bibînî. Dibe ku tu min bibînî ez ê strana veqetînê carekî din guhdarî nekim. Min ji te re got. Min ji te re got tu çîrokên dirêj hez nakî. Ji ber vê ez dizanim ku tu êdî bêzar î. Ez ê kurt bihêlim evîna min, ez ê kurt bihêlim. Tu yê bibînî, ew ê destê me bigî hev, çavê me li hev kûr bibin, ev evîn, ev sewda, ev dil. Tu carî û li tu derê ew ê neraweste. Ew ê neraweste. Ew ê neraweste.